Man eger hazır bin, em Seyda Xalid jî lê yeter. Hazır be baş. Belê spê diha baş hemî lay xêr bên ser sera û ser çava. Evrû ke ezmûna duê ya hilbijartina dê me hebit têsta amîrê dê nekarîna bi hilbijartinên 11 11 li parêzgeha Duhokê dê me 43 wîzgeh evrû ke hebin. Her bingehekê me wîzgeh dîsan wîzgehek dê li baregayê ofîsê bin û wîzgehek jî spasiya rêveberiya giştiyên polîsên parêzgeha Duhokê ku pitiriya 300 polîs e dê evrû ke dengê xwe li wê diden. Şêwazê dengdanê dengdan dê dirist birêve çû. Her sê amîrê dengdanê amîrê pencemorê û amîrê bavartina denga dîsan ev encame dê birêya vî saetê hine hinartin bo Bexda bo piştrastiya karkirina van amîraye bo hilbijartina we dîsan jî hemî bingehê me tomara biyometrî da wîzgeheka hey kamîre dihêne danan ve bavartina denga bi şêwazê destî bo piştrastiya rêvebirina van têsta dê me du têstê dijî hebin. Armanca serekî ew e ku em bizanîn eger me kêşek di van amîra de hebit em pêşwext çareser bikin bo hilbijartinên 11 11. Seyda jimara wîzgeha û bingeha çend bitin xwedî Belê tanûke babetên tîşarê bi dumahîk nehatiye lê pêşbînî tê tekirin nêzîkî 279 bingeh hebin seranserî parêzgeha Duhokê bo dengdana 11 11. Seyda û amîrekê niye hatiye danan amîrek kamîre ye. Ew şîna basma dê hête danan an ku her kesekê basma vê carê basma nabît tunê dê kamîre bîtin. Belê zêdekirina kamîrê bi hindê ye eger hat û dengderekî pencemûrawî kêşetê da dirist bû roja dengdanê ekser rêja 5% dê kamîre bo hête vekir û ev şêwekê yasayî ev dengdere dêşê dengê xwe de em piştrastîn bi hilbijartinên Encûmenê Nerên Iraqê ev carek û dengdan dê şêwekê baş rêve çit we kêşê pencemûrê me nabin. Di dumahîk axiftin yavarê ye.